تباشا بالن دلال نهاجي موانا ميجا هفسورك مجلس سوريا ديمقراطيك برز إلهام أحمد بمرايكو جي كردستان سوريا هات واشنطن برز أحمد تبخيراتي برنامج كرد فيزيون دسيدا مدى خواست هناك آگاهی بدی تماشاوران دنگ امریکا özgür gün TV چی بو سدام هاتنا به و حتی نه چه بوده چه افسردان به واشنطن İlham Ahmed dazanın ku sedema hatın avan Amerika'yı eve ku danustandın avan u saziyen Amerika'yı zedetir bibin. سر أساسي دانوستاندن لجل حكومة أمريكي بتشي واجبي تكيجان çerçeve de hem hene kevditinin dem besaziyên sivil ra ben çekirin rewşa giştî Suriye ekutera derbası ve rewşa Rojava yani Bakurê Suriye bi giştî wisa ji bo guftugû kirina van Rojavan bi aliyên fermî aliyên fermî ra ve saziyên medenî ra nîqaş kirin ser vê esasî hatin çîbû. Ahmed derbarê naveroka hevdîtinan de şagahî da û bê bîrxist ku wan di hevdîtinan de nêrnên gelek aliyan girtine. Jiyan kirin di hundirê Sûrî de yani bi taybet aliyê çareserkirina krîza heyî de vê krîzê herkes dibîne herkes viya esas fehm jî dike lê di aliyê çareserkirinê de ji ber ku perçe perçe tê girtin dest via tam çareseriye baş dernaxîne hûlê û dibe esas yani girtina pirsgirêkê bi şêwazekî perçe dibe sedemê ku krîz hîn kurtir bibe xirabtir bibe û şer jî bidûme divê çerçevê de yani nîzîkbûn heye û nêrîna wan jî hinek di çerçeva ku çawa işte hinek aliya razîkir bidin çawa bikar bi her kesî razîkir bidin û diviya da em ê çawa çareseriyekî bînin giranî divê çerçevê de nîzîk bin. Li ser pirsekê İlham Ahmed got ku li dijî Daişê tevî vetoya Tirkiyeyê jî hevkariya wan a bihêzên Amerîka re didome. Krîzê de teror pirsgirêk e li dijî terorê wê çawa bikar bin hevkirinekî hevbeş yan tekuşînekî hevbeş birêve bibin û aliyên ku dibin sedemê vê teror daha xurtir bibe di hundirê Sûrî de bi vana ra wê çawa danûstandin bikin we jî got yani rexmê vetoyê Tirka lê ev tîkirî didûmîne yani ji ber ku eger nedûme tu hêzekî dîtir ji dervî hêza Sûriya Demokratîk hêzên Kurda mesela YPG ji bilî vana ê ku dikare di şerê xwe da tekuşîna xwe da li dijî Daişê li dijî terorê bi ser bikeve kesek din tune evin hêzê esasiyê sereke ê ku ispat kiriye li ser erdê ku bi rastî jî dikare tekuşîna herî dijwar bide meşandin dikare bi tune jî bike û divê warî de pêwîstî pê heye û ne tenê hêlê leşkerî de